Lê Elîfê ba dikire mînê law rabe berxê Min xewnek dîbû di xewê de dilê min gele serê halê min tirsiyay. Min dî mala faro mala dîbû mala xwe to li girê xwe malo çemê padişokê bi devê sistemyan ma têle kutane di jêvar de şimale baliyay. Bi hersê eşîrê girajê do esir da jev qetiyane birawo em digerin nagerin jî niyazê îskanê birayê min nedixweca rabe baciya min rabe em ê min destê ev do bigirin berê xwe ne qesra mala bi şarê şeto va xweşmêre ji bavê berê da eşîrê mêra mêr kuştine ha û xeberê wan pê hebe tu carî nayêlin jî niyazê birayê me lerdê bimîne lê. Elîfê Emînê rabûn destê hevdu digirtin dilê kelo bi birî ser hevdu dikine kalî nizarîn. Berê xwe didane qesra mala bi şarê şeto bi şali valê qesrê diket bi dengê Elî va dikirin got lê ax lê ax lê lê lê. Elîfê Emînê lawe xêre ya xêrîne ma xulê mala bavê min o xêr ji xêra derbasîne mala faro mala dîbo mala xwe to li girê xwe malo şemê padişokê devê sistemyan martêle li hevalyane du esir da şev qetyane birawo em digerin nagerin cinyazê îskanê birayê min nedixweya. Lala hema Ez bebe te deketim û berê li eşîr mêra mêr kuştine kuştina mêraj mêra re edede hatim nîne Kesî ji bavê kala ve salix neda wexta mere mêra bikuje Veşartina mêrê camê ji mêra re şerevek ne loy way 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 Bi şarê çeto digon lê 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 Elîfê Emînê lawezê bi serê bavê xwe ki min nanê mala we kim ha ji xeberê tivingan bij birayê we tinîne. Ti rabe gunê xwe ji war de bin Evdika jêrîn Evdika jorîn dara Silo Hemzo. Kozika pişta qesrê sewala îskanê delalî bikin ji emoyê gozê bavê Eladînê lê vay vay vay. Elîfê Emînê rabûn destê ev do digirtin, dilê kul ho bi birî sere da dikine kalî nizarî merê xwe dane qesra Emoyê Gozê. Emo li ban hê qesrê dikir bi dengê Elî ma dikir digot lê ax lê ax lê. Elîfê Emînê lawe xêrê ya xêrîne ma xulê mala bavê min o xêr ji xêra derbasîne mala faro mala dîbo mala quto li girê xwe malo çemê padişokê devê sisteman martêla hevalyane birawo bi bextê te da me du esir da jev qetiyan em digerin nagerin ji niyazê birayê me tinîne lo. Lalo hemo bi wextê de Xwedê ketim ji bavê berê de mêra mêr kuştine ha ji xeberê te pê hebe gelo bira cînazê birayê me lardê nemîne lê. Emoyê gozê bar dikin gorê lê Elîfê Emînê lew ez ê bi serê bavê xwe ki min nanê mala we kim ha ji xeberê tivingan bij birayê we tinîne. Gelo hûn ê xwe jor de ve di hevdikaştên hevdika jorên dara Silo Hemdo sewala îskanê delalî big ji Hesenê Wezman bavê Şemsedîne lê Qusirê mêze nekin kekî Huseyîn divê bira dirêj nebe. Saeta te xweş be dengbêj KPKS ser sera ser çava re hatî Xwedê ji te razî be. Tabî dengbêja da temaşevan jî wî jî zani ku yanî em meriv wan bihêle ew ê du roja xeber bidin. Tabî ev em min sohbetekî jî em ê bikin zêdetir em ê strana bêjin wek ji bo dengbêja ev televîzyon televîzyongeriya jî vê Em bêjin weşan ji bo çanda dengbêjî belkî zaf ne ew be em bêjin derbasdar be lê divê em vê çandê jî dewam bikin ji ber wê awayê jî sîstema televîzyonê jî ji kêfxweşiya televîzyonê belkî ev yek be wisa kurt kurt lê zêde em ê bêjin apê kesê tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Xwedê îmana te kamil bike. Min te pir baş dît elhemdulîlah. Xwedê kurê te bihêle tu saxbî teşekur dikim. Ser serê bi ser çavê min re hatî. Min got ji te re ji xwe min ana jî dîsa got. Mala te ava be. Dîsa zî gotinê ez ê bidim te. Kilama dîsa ez ê bidim. Serçavên birayê me. Em ê dîsa bi hevdu re bêjin. Temaşevanê jê îro mijara me qesîdebêjî û dengbêjî ye. Muqayesekî em ê bikin ya rast. Ca li derekî dengbêjek li derekî qesîdebêjek. Ez bawer im ev program ê gelekî xweş be. Kesî ku li me temaşe dikin niha yan jî dengê min diçe wan li ser radyoya me kurdî, Facebook, Twitter û Instagram. Xeta me ya WhatsAppê jî hûn dikarin mesajê xwe di derbarê vê mijarê de Heke hûn jî bixwazin gotinekî dên ser gotina me, kevirekî dên ser vî kevirî, kerem kin hûn jî peyamê xwe, mesajê xwe dikarin bişînin. Akademîsyen Zahîr Ertekîn li ser vê meselê, vê mijarê gotarek nivisande û di sempozyuma ya dengbêjan de ya li Silopiya Şirnexê jî hate weşandinê. Ev sempozyum jî wek bû kitêbek jî niha di destê me de ye. Zahîr Ertekîn jî a niha li studyoyê mêvanê min. Ez venî tu bi xêr hatî. Ser sera ser çava re hatî. Ya rast ev zû va ye em du Zahîrê Xoca ne ku nebû nisîb ku vê heftiyê bû nisîb. Ji ber ku hem festîvalê Mîhrîcan hebû ya kitêban hebû hem jî kar û barê te hebûn ez venî. Tişt nabe. Zehmet bû lê xweş be program. Îcar dengbêjekî me heye temaşevanên hêja. Dengbêj kesê me behs kir lê hêla wî jî qesîdebêjekî me heye. Qesîdebêjekî me yê ciwan e. Ya rast çanda qesîdeyan jî çandeke wisa em bêjin cuda ye, çandeke qedîm e, pîroz e. Divê meriv vê çandê jî ji nêz ve nas bike. Diyar bû mêvanê min, Diyar çî bi xêr hatî? Xwedê ji we razî be, sax be, ser sera ser çavan, ser û çavê we neş. Ax ax, îca Zahîr xocam, ya rast min gotara te xwande, notê xwe jî min girte li ser vê yekê. Yani kêmasî pir bû. Ez vê çikî wisa ye ji ber ku cara yekemî tê kirinê yani ev vê yekê ez wisa bêjim. Ji xeynê kêmasiyê ji ber ku gelekî pîroz e ev destpêkek e. Yani heya niha em dizanin pir nîzîkê hevdû ne. Ya ti carî me miqayesekî nekiriye. Me negotiye ya ecaba ji kê derê gihîştiye çanda me. Ecaba têkiliya wan heye tine li kê derê ji hev vediqetin. Me kes meraq nekir. Ancak akademisyenek, pisporek di vê warê de meraq bike wek hêjayên wek te û li ser vê xebatekî wisa xweşik kire. Îca ez benî nizam gelo em ê ji ku de dest bikin. Em asta sîstematîka ya em bêjin dengbêjiyê piçek em dizanin ji ber ku em bernameyan de her tim qala vê yekê dikin. Lê ya qesîdebêjî heya niha ya rast nebû mijara daw ya heftê jî yanî. Piçek sis mabû li ser vê meseleyê em dikarin wisa bêjin. Çawa wisa fikrek hat, hizrek hat? Li ku derê tu gihîştî encamekî te got ya wele ev ferqiyetek heye, cudabûnek heye, divê em ser vê meseleyê xebatekî bikin, lêkolînekî bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Belê. Bi rastî mijara dengbêjî û qesîdebêjiyê her yek bi tena serê xwe pir dewlemend in û fireh in. Ji her du bi hevdu re muqayese ji bo bernameyekê pir kurt e lê em jî kêm dibîne jî. Heta ku ji me tê em ê bi kurtî bêjin yanî dengbêjî çandeke kurdî keleporek kurdî ke pir kevn û qedîm e. Qesîdebêjî jî her wiha bi qasî wê kevn û qedîm e. Di xebata xwe de min wek du heb muzîkên klasîkên kurdî da nasandin her du. Yanî ji ber ku her du jî deng in. Baş bû ku te her du jî ji her du jî nimûne anîne vir. Em ê li ser nimûneyan bêtir karibin şîroveyê xwe jî bikin. Dengbêj wek ku ji peyva deng û bêjê derdikeve û bi sedan belkî bi hezaran salan rabirdûya wê heye. Qesîdebêjî jî ji nav çanda kurdan ya olî ya îslamî, dînî, tesewufî derketiye. Bêtir li medreseyan, li tekeyan, li rex şêxan û sofiyan belav bûye û helbet peyva qesîdeyê divê meriv dest pê bike. Qesîde çi ye? Ji mana wê qesdkirin e û teşeyeke nezmê ya edebiyata klasîk e. Ji ereba ji erebî derbasî farisî, ji farisî derbasî tirkî û kurdî jî bûye. Ji ew peyva qesîde. Hem teşeyeke nezmê ye û hem jî di nav sedsalan de bi devên kesên ku dixwînin bi meqam xweş dixwînin jî hatiye vegotin ku ji wan re jî qesîdebêj hatiye gotin. Ez dibêjim te di gotarê de mesela te bahsa şîewkî kiriye te gotiye aslında tiştê ku tê xwendinê xezel in. Belê. Te di vir de mesela te pirsek jî pirsiye te gotiye em çima jê re nabêjin xezelbêj em jê re dibêjin qesîdebêj. Ev jî helbet rabirdû yanî paşeroja xezelê û qesîdeyê wextê ku em didin ber hevdu qesîde berê dest pê kiriye di nav ereb û farisan de. Ew kemala xwe temam kirine paşê xezelê dest pê kiriye. Yanî ev çanda ereba ye? Ev nivîsandin yanî. Na na qesîdebêjî ye. Qesîdebêjî beriya cahiliyeyê wextê ku panayîr dihatin amadekirin nav ereba de şairê wan qesîde digotin. Di nav panayîran de. Ê ku xweş digotin jî dihatin xelatkirin. Her wiha yên pir xweş ji nav wan heft heb dihatin hilbijartin wek pêşbaziyekê ji wan re digotin muelleqatê seb'a yanî heft daleqandî. Ewana li Kabê dihatin daleqandin ew qesîdeyana heta pêşbaziyeke din ewana li wê derê diman mesela. Ji wir dest pê dike tabî ev derbasî nifşê din jî û miletên din jî bûye. Îja di nav kurdî de ev qesîde nivîsîn û qesîde bêjî ez wek destpêka wan wek hev qebûl dikim. Yanî roja ku qesîde hatiye nivîsandin ku em wek sedsala 16 bi Hemîdî dest pê dikin, piştî wî Melayê Cizîrî û Elî Herîrî, Elî Herîrî û Melayê Cizîrî û Feqiyê Têran û Ehmedê Xanî dewam dike. Yanî di teke û medreseyan de wextê ku qesîde hatine nivîsîn hatine xwendin jî. Yanî beriya wê yanî berî. Heman wextê ne wisa bi hevdu re ne yanî. Me nikare ji hevdu veqetîne. Ev îdeya me ye tabî band ber destê me tune yanî. Yanî ji ber ku qeyd û bend tune in ê ku hatine qeydkirin rabirdûya wan sedsal e. Yanî em dikarin ji sed salî vir ve nirxandinên pir baş bikin. Lê berî wê hem ji bo dengbêjiyê jî yanî dengbêjî jî mesela berî Evdalê Zeynikê Li ber destê me tiştek belgeyek tune ye ku em bêjin felan kes jî hebû wiha dixwend meqamê wiha bû. Lê yê ku behs hene yanî. Behs hene tabî di nav mîlet de hatiye niş bi niş hatiye gotin heta roja me hatiye. Îcar qesîdebêjî û dengbêjî helbet gelek ferqê wan hene û her gelek tiştên wan wek hev jî nêzî hev jî hene. Di xebata xwe de em gihatin vê encamê ku Qesîdebêjî binbeşeke dengbêjiyê ye. Binbeş e. Binbeşeke dengbêjiyê ye. Lewra dengbêjî pir fireh e. Yanî çanda kurdî û kurdan hemû di hundirê xwe de dihewîne. Civakî, evînî, sirûştî, îlahî hemû tê de hene. Behsa siyaset û heta şer û ceng û gelek tişta meriv dikarin di hundirê de bibîne. Feqet di hundirê metnên qesîdeyan de sînorek heye. Lewra qesîdebêj metnekî li ber destê xwe ye dixwîne, lewra tu dibînî li ber destê wî ye wê bixwîne û dengbêj sirûştî ye, Bi ezber. Ji ber e û xwe dixe nav meselê, hunera xwe dixe nav vê, helbestvaniya xwe dixe nav meselê, ne tenê deng e, her wiha mêjî jî, hafiza jî, zekawet jî hemû di hundirê dengbêjê de şol dike, bi hevdu re dixebite. Loma dengbêjî pir fireh e Û çawa ku bin beşên dengbêjiyê gelek in, yek ji wan jî em dikarin wek qesîdebêjî bi nav bikin. Ez benî mesela di di gotarê de te behsa ew kê kiribû, mesela siheya Bakur ku qesîdebêjî ye te behsa vê yekê kiribû, li herêma Botanê û çend deverên nîzîkê wê derê jî te gotibû îcra hatiye kirinê. Bêguman em vê yekê dizanin. Sebeba wê jî ez li vê derê jî mesela te gotarê de jî nivîsandiye, Ji ber ku medrese û tekke zêdetir in, li wê derê qesîdebêjî xuya dike. Li hêla me ya Serhedê mesela em bêjin dengbêj mesela apê kesê ji hêla Serhedê Mûşê, Reso, Şakiro wê hêlê ez bênî hema bêje tevek destê xwe tu dî kî dengbêj e. Qesîdebêjî jî li wê derê tune ne. Ya jî hindik e em Ya jî hindik e. Sedem erdnîgarî ye Yan tiştekî din di vir de heye ez bêjim. Pir sebeb hene û gelek lêkolînera jî li ser vê meselê xeber dane. Ama ya dengbêjî xeber dane ez bêjim, ya qesîdebêjî xeber nedane. Tune ye. Tune ye. Yanî ewil ez veya bêjim, belkî di wir de tune be jî ez paşê lê arqilîm. Yanî qesîdebêjî jî li Serhedê heye ev yek û dengbêjî jî li aliyê Botanê heye. Belê, elbet heye. Heye, ne ku tune ye. Mesela niha jî min bi berî telefon Abdullah abî, Abdullah Çalışkan. Belê. Li Hîlwanê li gundê Aripinarê min pê re xeber da. Li Urfayê, Rihayê. Li Urfayê ez çûm ziyaretiya wî jî bi sedan kasetên dengbêja li ba wî in. Dengbêjê ku derê? Herêma Semsûr û Rihayê bi sedan qesîde li ba wî henin yanî. Her wiha li Cizîrê jî hene. Îja em bêjin raje yanî orana wan ya Serhed û Botanê ne wek hevdu ne. Yan dengbêjî bêtir li aliyê Serhedê û qesîdebêjî jî li aliyê jêr bêtir berberavê. Sebeb jî wek ku te got Mewlana Xalid wextê ku ji Şehrezorê ew Nexşîbendîtî û Xalidîtî û şaxê Xalidîtî belav bû zûtir xwe gihand aliyê jêr yani aliyê Botanê. Belkî dereng çû aliyê Serhedê. Ev yek meriv dikare wek sebebekî destnîşan bike. Ya girîng e ez bênî vê sebebê. Pir girîng e. Çima? Çunku di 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 tesewufê terîqetê de eşq heye. Yanî hezkirina şêx tiştekî esasî ye. Yanî eger tu şêxê xwe hez nekî, tu xwe teslîmê şêxê xwe nekî, tu nikarî di mertebeyên tesewufê de pêş de biçî. Yanî min xwe qeyd dikir wek mektebekê ez bûm sofî ne tiştekî tesewufê ye. Lazim e ku tu wê pêk bînî û wacîbatên wê hene û erkanê wê hene tu wana pêk bînî. Di vir de jî muhebbet derdikeve pêş. Loma muhebbet di dîwana Mela Cizîrî de jî wek mertebeyeke pir bilind hatiye qebûlkirin. Muhebbeta îlahî ew li gorî tesewufê muhebbeta mecazî yan jî muhebbeta şêx hêdî hêdî ya pêxember û xwe digihîne heta Xwedê. Îja bi qesîdeyan jî ev derd û kul hatiye vegotin. Yek jî eşîret, mesela eşîretê li alî Serhed hîn xurttir. Yanî eşîret û eşîreteparêzî, eşîretparêzî li wir li gorî jêr hîn xurttir e. Ya wextê ku em bêjin eşîret, mesela wê eleqeya wê bi dengbêjiyê re çi ye? Wextê ku eşîreteke xurt li wê derê hebe, muheqeq li wir serokek heye, axayek heye. Wextê em behsa axayekî bikin, wê çaxê gerek dengbêjî axa jî hebe. Çawa ku dengbêjên, qesîdebêjên şêxan hene, mesela niha diyar di erebê de em me behs kir ku ez bi şêxê xwe re Şêx Fewzîddîn ku niha li Eskîşehîrê karê xwe yê xizmeta xwe berdewam dike, got wextê em derdikevin seyahatê got ez jî bi wî re diçim. Em li cihê ku rûdinên sohbeta ez jî wek qesîdebêjî wî di dîwanê de qesîdeyan dixwînim. Yani çawa ku di bin. Yani ev çand ya qesîdebêjî de jî ez binî. Weka mesela Kor Huseyîn Paşa. Belê. Ku dîsa Evdal heye. Evdalê Zeynikê ku dengbêja wî Gulê bû mesela. Belê belê. Paşê bû yê Sülmelî Mehmet Paşa, paşê bû Evdalê Zeynikê. Belê belê. Yani di dîwanên axayan de çawa ku yê ku pesnê axayan didan, dengbêjê wan hebû û ev di romanê kurdî yê Qafqasyayê de jî gelek hene û Serhedê pir pêşketiye. Her wiha Ji bo qesîdebêjan jî em dikarin bêjin ku di dîwan û tekiyeyên şêxan de qesîdebêj li rex şêxan de ev kare îcra dikirin. Saet xweş ez bêne me sohbeta xwe dewam bikin. Me behsa qesîdebêjiyê kir. Diyar jî li vê derê ye. Diyar tê ji tê ji kîja qesîdeyê bêjî, tê çi bêjî ji me re? Hatim ber dergahê rehmet ya Resûlullah medet ez ê bêjim. Bizna Xwedê. Deka kerem ke ez benî ez bawer im Zahîr Xoca tê ku me em behsa mesela em qesîde bêjî em qesîdeyê bixwînin em ez bawer im hînê naveroka wê jî em ê bivin. Baş. Li vê derê em hinek behsa naverokê jî bikin. Kerem ke rake diyar. Hatim ber dergahê rehmet Ya Resûlallah medet Bab-ı şefqet, bab-ı rehmet Ya Habib Allah medet Bab-ı şefqet, bab-ı rehmet Ya Habib Allah medet. Bo segahê ewliyanê mercên measiyanê. Mustaxasê esfiyanî ya Resûlallah medet. Mustaxasê esfiyanî ya Hebîballah medet. Mustaxasê. Segir Ey şeyh hikmet pazir Hêvîdar im ez feqîr im Ya Resûlallah meded Hêvîdar im ez feqîr im Ya Hebîballah meded. Ez feqîr im, ez gedam im, mucrim û hem rûsiyam im. Helew mirîdek bi dewam e, Ya Resûlallah meded. Helew mirîdek bi dewam e, Ya Resûlallah meded. Bêdewam e, bêtebîb im, ez ji eşqa dilkebîb im. Aşiq im, dûr im, xerîb im. Ya Resûlallah meded Aşiq im dûr im xerîb im Ya Resûlallah meded. Aşiq im wala ji mirim Her deman wesfa dibêjim Her du çawan xwîn dirêjim. Ya Resûlallah meded Her zeman wesfa dibêjim Ya Hebîballah meded. Wey saeta te xweş. Sax be Xwedê Birakê sax diyar be. mala te ava be. Tabî di di qesîdebêjiyê de jî bêsînoriyek heye ez bawer im. Yanî min te bêjtin ez bawer im te jî heta ez gelek gelek dirêj e ew yek jî ne wisa? Belê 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 zav dirêj e weqatê me zav hindik e yanî. Belê belê. Gelek me bi gota jî yanî zemanê me ew qatine. Belê saeta te xweş diyar. Xwedê ji we razî be sax be. Ez bawer im Zahîr Xoce mesela diyar Bi aw mesela methê pêxemberê me li ser wî mesela dibêje, neetê mesela neet dibêje. Yanî erê temam mijar eşqa îlahî ye, eşqa pêxember e. Di ya dengbêj mesela apê apê kesî mesela ew çi got, di ya wî de erê eşq heye lê eşqeka beşerî ye heye. Eşq erê her heye Lê naverok û mijar cuda dibe. Mesela qesîdebêj ti carî min neyîtiye ku em bêjin qesîdeyên yên şerî gotibe. Ê dengbêj jî ya methê pêxember û ya jî em bêjin ya îlahî, eşqa îlahî jî nabêje. Kêm ya jî em bêjin. Min qet neyîtiye de. Nizanim hene gelê apê kesê yên kilamên Yên em bêjin methê pêxember bide, neetê pêxember bide ê dengbêjiyê de hene gelo? Niha Te bihîstiye? Ez rehmetiyê apê min Reso, Xwedê bi rehma xwe lê ke, ez selama xwe malbata wî re dişînim. Seydayê Şêx Ebrahîm Mele Yehya gazî dike nexweş e divê em te bûn doktor na divê neçe doktor. Divê çima divê me re gazî Reso kin. Rehmetiyê apê Reso tê cem rû dinê kelama Dîlberê jê re dibêje. Dîlberê. Dibêje kelama Dîlberê dibêje. Rehmetê Seyda dibêje dibê hûn zanin Reso çi got? Dibê çi got em nizanin. Dibê her kelîmekê Reso ez saetekî dikarim ser mane bikim bi axmêzeke. Her kelîmekî wî a. Ser şerîetê mane bikim Reso çi dibêje? Belê. Belê. Ew ya dîlberê te got ya dîlberê ev hinek tê ber çavê te ez vîna dênim xwarê ê. Ya dîlberê wisa piçûçik heye hindik dizanî? Zata tu gu dibêjî hindik bibêjin. Ama pir hindik e. Wisa ma ji bo ku ez zanim bi ka çi ye mijara wê. Wisa hindik e ma ha. Bira be. Hindik bêjin. E hindik ama pir hindik. Ê dîlberê. Payîze xelqê Zazavanya temamê koçerê me zozanê xwe şêrhaldin. Me dile xwe bedira li serhedê mîsteral be xelê bîngolê daw geran rebê halemê. Ti kula xwe têxî mala bavê me me dege mîrê tatosê û sebebê min dîlbera me va. Loma destê min dîlbera min a nazika delalî gelo çawa jev qetandê. Em ê ravê herine mehela jorî xwe bavêjin ber bextê aliman rûspîya gele maqûla bi bextê we ketime. Hûn ê qîzê bikê mehela xwe temî ki bira xemlê xwe daynin. Xortê mehela mehelan di dîlber dîlber wax dîlber Aqlimê dîlber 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 Ah dîlber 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 Aqlimê dîlber ya xere Gundo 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 xirabo gundo Bira li te bixwîne qijî qertel pepûk teyrê kundo Îro çawa li pê dîlbera min te da nema qîzê derij kezî Ka bûkê rindo xirabo gundo Xaya Wey saeta te xweş ya. Hey mala te ava be. Ya rast wek apê kesê got min asta min eşqeke îlahî hêvî dikir tawî eşqeka beşerî. Demek Seyda ya îlahî hîs kiriye û li gorî wê şîrove kiriye. Li gorî wê şîrove kiriye. Tabii ev jî eşqek e elbet yanî. Ez benî mesela niha diyar tê ku qesîdeya xwe got me me dawiyê de me got ya yanî Bi şêxên xwe re, bi aliman re jî bi wan re çi diyar jî wisa dike. Hakeza me mînaka wek bêjin dîsa di ya çanda dengbêjiyê de jî me gote. Di mijarê wan mesela wek ku me got ev tenê ne yanî mesela qe mijarê wan têkilê hevdû dibin ez bêne te qe wisa mînakên wisa te dîte? Tu wiha bêjim yanî naveroka qesîdeyan. Yanî tenê eşq û îlahiya ya Rebê alemê û ya pêxember e yan? Na qesîde dikare medhê sultanekî jî bide. Ê şêxê xwe bide. Ê şêxê xwe sultan jî yanî eynî hukimdarekî jî dikare bide. Mesela Hemîdî wextê ku qesîda xwe nivîsandiye eger yek qesîdebêjek ew ê qesîdê bixwendana ewa ya Husên Husên Paşayê Amêdî li ser wî mesela hatiye nivîsandin. Ya jî mesela Ey Şehîn Şahê Muezzem helbesta qesîdeya Melayê Cizîrî li ser Mîrê Cizîra Botan ê wê çaxê hatiye nivîsandin ku gelek qesîdebêjan wêya jî xwendiye mesela. Dikare behsa biharê bikin, bihariye. Yanî qesîde wek şekil mesela helbesteke klasîk e lê hundirê wê, naveroka wê Pir texlît e, gelek tişt di hundirê wê dikarin hebin. Behsa Remezanê bike, behsa zivistanê bike, behsa biharê bike, behsa şîretan dikare bike, medhên sultanekî, şêxekî bide ya jî pesnê pêxember bide, selama Xwedê li ser be, ya jî eşqa îlahî, dikare minacatek be, dikare neatek be. Bi vî awayî yanî bêtir dîsa li dora mijarên dînî dizivire, feqet dîsa jî naveroka wê dewlemend e. Îja dengbêjî Dengbêjî hîn firetir e. Yanî hem wextê ku meqam jî ku tê gotin mesela ana jî me guhdarî kir ji ber ku helbesta li ber diyar helbesteke serê wê û dawê wê diyar e. Kiteyên wê, heceyên wê, arûza wê diyar e. Meqamê xwe jî mecbûr e li gorî wê eyar bike yanî. Feqet yê dengbêjiyê hunereke hundirîn jî di hundirê wê de heye. Yanî di hundirê xwe de dihewîne wê, terbiye dike wê gotinê û paşê Bi dengê xwe jî derdixe. Yanî gelek sîstem bi hevdû re dixebitin di wir de. Yanî loma dengbêjî firehtir û serkirdetir e ji qesîdebêjî ku qesîdebêjî dikeve binê wê. Loma me wisa tesnîfa te vekiriye yanî. Diyar ew qesîdeyeka wisa ser methê em bêjin siltanekî ya jî em bêjin şêxekî. Heye. Heye cem te? Heye heye nuwa jî heye. Ka tu dikarî wisa piçek em bixwîne em wê jî. Mersiye jî me negot mersiye yanî piştî wefata şêxekî yan jî piştî wefata em bêjin alimekî yan jî piştî wefata dê û bavekî yan jî cenabê pêxember selamê Xwedê li ser be jî mersiye jî gelek hatine nivîsandin û bi teşeya qesîdeyê û ewana jî pir hatine nivîsandin. Mesela yek ji wan jî Eya Saqî Dikim hêvî ku eger îmkan hebe bira diyar ew ê jî hinekî jî bixwîne yanî. Belê. Ez binî ev mesela yanî piştê mirinê, beriya mirinê em bêjin ev vana yanî ew keke ya dilê xwe meriv dibêje mesela di qesîdebêjiyê de jî û ya dengbêjiyê de jî yanî aslında nuqteyeka wisa hevpar meriv bigire di vir de. Tabî dil dişewite. Yanî ya dil e Belê dil dişewite. dertê dev yanî. Mesela ez em bêjin ji kekê Kesor kesê re ez dibêjim Çîroka xwe dibêjim. Ez dibêjim wiha hate serê min û wiha ez perîşan bûm. Ez bûyera xwe tev jê re çîrokeke gel. Ez jî ji wê gelî me, xelqek im, însanek im. Heyata xwe çîrokeke dilşewat jê re dibêjim. Çîroka min xelas bû. Îca kekê diçe eweya dihêre û bi dengbêjiyê ji nû ve wê saz dike û dibêje. Yanî ew jî dikeve bin bandora çîroka min. Yanî dengbêjî ji ruhê çîroka gel derdikeve. Yê qesîde, yê qesîde. Yê qesîde Helbest piranî ne ya qesîdebêj e, nivîskî ye, pir jê hez kiriye dengî wî dide. Yê ku nivîsandiye dilê wî şewitiye ji xwe yanî yê ku mersiye nivîsandiye yanî kezeba wî şewitiye loma wê helbestan nivîsandiye, wê wê qesîdan nivîsandiye. Aslında dibe dibe ewkê te jî yanî dibe gotina te jî çunkî eynî hest di hundirê te de jî heye. Di hundirê wî de jî heye belê. Îja hin cara qesîdebêj û qesîdenûs eynî kes in. Mesela ez bêjim ez dinivîsînim jî û dibêjim jî. Mînak hene ez bêjim. Mînak hene mesela Şêx Sîrac. Belê. Belê mesela Mela Ebdulwehabê Berniştî, Mela Wehîdê Baxustanî yanî evana hem nivîsandine û hem jî gotine yanî. Ji ew e hîn bêtir bi tesîr e. Belê. Ji di qesîdebêjiyê de jî nesîhet heye yanî civaka ku li qesîdebêj gudarî dike yan jî dikir Qesîdebêj dixwest wana şîret bike, wan bandoreke dînî îslamî li ser wan çêbike, nesîhetê li wan bike. Ji ber vê yekê jî hin peyvên qesîdeyên yê ku hişk neyên fehmkirin jî di ber re qesîdebêj disekinî ya şîrove dikir û disa dewam dikir. Mesela em vêya di Şêx Sîrac dibînin, di gelek de em di vêya dibînin yanî. Belê. Ez dibînim ev mesela te dî Berê tê bîra mesela me kesên ku ehlê medresê bi çek xwandibin yani mesela zêdetir bi strana zêdetir mesela kilama meriv bi devkî bije mesela bi çek ji ber ku meriv rihê xwe terbiye dike ji ber ku usûleke ye adapeke di medreseyan de wisa weka em bêjin yani ne baş dihate ber çav yani mesela seydayê me yekser nedigotin nebêjin ama yani wê ewkê wê çandê hebû di medreseyê me de lê Qesîdebêjiyê de ya jî xezelbêjiyê de ev tune. Ji ber ku çandeka medreseyan jî tê de heye. Wisa ez bênî? Piranî yê ku qesîdeyan dibêjin ya sofî ne, yan mela ne, ya seyda ne, ya alim in. Yanî kêm kes hene ku nexwenda bin. Ev muhîm e yanî. Mesela em bêjin Hafiz Menduh belkî yek ji wan em qebûl bikin ku çavê wî jî nedidît, rehma Xwedê lê be 2017 wefat kiriye. Lê aşiq bû yanî pir hez dikir ji wê çandê. Lê di dengbêjiyê de ew şert şertê xwendinê tune. Yanî ji ber ku ji çanda gel digire sînor jî ji mijarê wê re tune. Lê di qesîdebêjiyê de îcrakerên qesîdebêjan piranî xwenda bûn, nivîsan nivîsa wan hebû. Loma bi zanebûn vî karê dikirin. Belê. Jî dikin. Ez benî em ê sohbeta xwe dewam bikin. Diyar ew me basa medhiyê jî kir. Belê. Ez bawer im ya Ya ku tê bixwînî medhiye ye ne wisa ew? Ew a çawa bêjim ew ser Şêx Elaedînê Şahê Xizna ser wefata wî hatiye gotin zav meşhûr e zav tiştekî qedîm e. Belê. Ez bawer im ew jî dirêj e. Wisa tu bi kurtasiyê ew kê ji ber ku li gor mijara me ew kê xwe bigarîne. Belê dibe dibe. Bike kerem ke birek ezîz. Eya saqî dikim hêvî şeraba eşq zû bînî. Ku hêşyar bê dilê xemgîn bike rehmê xwe bigînî. Bi behsa dîlbera şêrîn dilê min zû bikeşînî. Bi. Bi dengê Heyderî bankim eya dîlber tu şêrînî Te pir aşiq kirim Mecnûn şev û rojan dinalînî Belê mokê ji te nadim Bi sed Leyla û bi sed Zînî. Te pir aşiq kirim Mecnûn şev û rojên dinalînî. Belê mokê ji te nadim bi sed Leyla û bi sed Zînî. Lê çend salan me dîl berdî wekî xewnê li dinyayê. Bi zewq û sohbeta ilmê bi wan enfas hêjayê. Di piştî lezzet û keyfê fîraq hatî wekî bayê. Ji derdê Şêx Elaeddîn hezar aşiq ketin tayê. Dixwim sondê xeyala min ji te qet wale namînê. Te agir da dil û canê em heya carek tu derxînî. Felekanî hebîbê min şehîdê dayra Şamê Tabîbê alima kanê gula şêxa çira amê. Fîdakarê Muhammed bû eda kir heqê Îslamê. Heye carek bibînim ez hebîba xwe şirîn qamê. Fîdayê wê cemalê ez fîda kim ruh bi yek dînê. Fîraqa wî dihiştim ez. Di nav huzn û kul û şînî. Saet xweş diyar. Tabî metih piştê mirinê jî yanî ev çi eşqek heye û Mûkê te nadim bi sed Leyla û sed Zînê dibêje. Yanî maneya wê jî gelekî gelekî girîng e. Ez dibêjim mesela di vê wekê de Wek edebiyata klasîk de mesela hestên tesewufî hene bêguman hestên tesewufî hene em bêjin peyvên evînî hene peyvên bi maneya mecazî gelek gelek zêde ne di vê ewkê de. Tabii hunerek e ev jî bêguman. Di vir de mesela edebiyata me ya klasîk de ku me re xeber de ez bê. Tê dî mesela Elî Herîrî heye, Melayê Cizîrî heye di vê warê de ku gelek girîng in aslında em bêjin di warê qesîdebêjî de ku em di Kanala me de jî TRT Kurdiyê de jî em gelek helbestên wan em dixwînin yanî qes wek qesîde bê jî di Remezanê de mesela her ro em dixwînin yanî. Ez bînî ev tesîra kurdîbûnê tesîra kurdîbûnê û tesîra misilmantiyê îslamiyetê di vê qesîdebêjiyê de çawa meriv meriv dêne ber hevdu muqayese yanî em em dikarin vê yekê bêjin nizanim kurdî Qesîdebêjiyê jî bi pêş xistiye. Em dikarin wisa bêjin? Fonetîk be ya jî qirik be, hest be, çand be. Teqez em dikarin bêjin lewra nivîsandina nivîsandina helbesta kurdî piştî musulmanbûna kurdan dest pê kiriye. Yanî berî îslamiyetê helbestek li ber destê me tune ye. Îja wextê ku em piştî îslamê Dest pê bikin nivîsandina helbesta kurdî. Wextê em bêjin nezm yan jî helbest ne tenê qesîde. Temamê nivîsandina nezmkî yanî şîîrsel em qest dikin. Ewil bi sedsala 11 bi bi lehçeya lorî Baba Tahir Uryan du beytî hatine nivîsandin. Yanî berî qesîdeyê jî ev heye, ev muhîm e. Bi lorî hatiye nivîsandin. Piştî wê jî sedsala pazdan Bi lehçeya goranî Mela Perîşan Dînewerî mesnewî nivîsandiye. Di rêza sisiya de jî îja qesîde tên. Ew jî Hemîdî û piştî Hemîdî Elî Herîrî û Melayê Cizîrî û dewam dike. Ev vê kevneşopiya. Hemû di bin çanda Îslamê de derketiye. Yanî ji ber ku nivîsandin di bin çanda Îslamê de derketiye, helbet xwendin jî û ev îcrakirina muzîkala wê jî bi wê çandê meriv gerek girê de yan jî binirxîne. Ez ê mesela dengbêjiyê de yanî mes dîrok heye, çand heye, rabin û rûniştandin heye, evîn heye, şer heye, bûyer hene. Hêla vê dengbêjiyê mesela gelek gelek dewlemend e. Ya jî em dikarin bêjin Ji bo Kurdan girîng e. Belê. Bi qîmet e yanî. Me got em wê dixin binê dengbêjiyê qesîdebêjiyê. Belê wek beşekê ye. Ji ber vê yekê. Çima? Hin lêkolîner dibêjin dengbêjî renesansa çanda kurdî ye. Yanî tiştekî pir girîng e bi rastî. Yanî wek îhtîlalek çêkiriye. Yanî eger ku dengbêjî em ferz bikin ku tune bû, ku tune bûna yanî, yanî îhtîmala ku kurdî îro jî ewqas xurt tune bûna jî yanî. Yanî em ji nifş bi nifş heta îro bi xêra dengbêjiyê û ew naveroka helbestên ku dengbêj dixwînin, kilamên ku dengbêj dixwînin, stranên ku dibêjin bi xêra wê em hînî gelek tiştên dîrokî yê kurdan, ziman, bûyeran, biwêjan, gotinên pêşiyan, ciyan, mekanan, dibînin, dibî kesayetan û dibihîzin û loma jî lêkolînên li ser vê biwarê pir girîng in. Berdewam jî dike, hêdî dimeşe lê lazim e hîn bêtir were kirin. Mesela niha me behsa Abdullah Çalışkan kir, wî bi xwe got hezar band, yanî belkî hinek mubalaxe hebe nizanim, lê eger ku ne hezar heb bin jî li devera Semsûr û Ruhayê eger ne hezar bin, eger 500 bin, 500 band Keke Husên zan çi ye yanî? Fakulteyek e yanî. Belê. Lazim e wan hemû werin transkrîbekirin yan dîjîtalîzekirin û ser kompûterê were nivîsandin û ca xebatên ilmî li ser wan were kirin. Yan ew berhevkariya dengbêjiyê ya kurdan dereng dest pê kiriye, hê jî jê em dereng em dereng mane. Elbet tê domandin lê hindik e yanî. Ez dibînim mesela niha diyar ji ber ku hatiye nivîsandinê yanî ya nivîskî heye. Lê ya dengbêjiyê de di van salên dawî de kitêb derketin îro jî min yek di programê de xwend. Belê me guhdarî kir. Ya Şakirov û Nêçîrvano. Di ya dengbêjiyê de zêdetir ezber heye. Belê. Wek talûkeya qesîdebêjiyê Ez bawer im talûkeyê ya dengbêjî pir zêdetir e ku wenda bibe, ne wisa berze bibe. Mesela ana apê kesê jî apê xwe guhdarî kiriye, ezber dizane. Ez dibêjim Dîlberê, Dîlberê dibêje. Ez dibêjim Nêçîrvano bêje, wê dibêje. Ya Sîpano bêje, wê dibêje. Em wiha bêjin. Yanî ev ev talûkeyek e. Pir mezin. Xetereke pir mezin. Yanî me me pêşiya wê negirtiye hêja. Belê tabî. Mesela kekê xwedê temenekî dirêj bidê mîsalen eger wefat kir Ew hemû pê re diçe gorê. Lê eger Xwedê neke yanî diyar tiştek bê serê wî, ew dîwan. Li berê ye, li ber me ye dî. Sed salê dijî li ber destê me ye. Wenda nabe yanî kitêbek çapkirî yan jî destxetek dîjîtalîzekirî êdî malê me ye. Em dikarin sed salê dijî ser bixebitin. Lê dengbêjî ese ese divê hemû tiştê wan, gotinên wan, kilamên wan, stranên wan werin qeydkirin û têkin bin ewa çanda dîjîtalê yanî ku îro ew serdest e ku ew nebe hemû dişe têk dişe yanî. Yanî dema ku dengbêjek çû tu bizanibe kutubxaneyeke zindî çû yanî bi vî awayî. Belê. Tabî mesela dengbêja jî ye jî li gora xwe Ewkek standine yanî em bêjin tedbîrek standine ew jî xistine kasetan dengê xwe xistine kasetan lê ew sîstema kasetan jî ez benî yanî Mesela ana mala apê kesî heye ew kasetî wê kasetê dixê teyîba xwe pêl dike û godarî dike. Niha Husên. Mala kî heye yanî ew tişt? Niha tu gelek bernameyan dikî û kurdî TRT Kurdî jî bûye navenda çanda kurdî yanî were tê qebûlkirin. Bi rêya we ez dixwazim tiştekî bêjim yanî ji însanên me re ji gelên me re yanî em li unîversîteyê tezên master û doktora û lîsansê didin amadekirin. Gelek xwendekarên me hene û folklor Ku dengbêjî dikeve bin folklorê, yanî edebiyata millî em jê re dibêjin, halk edebiyatı. Beşeke pir girîng e ku em li ser disekinin û em xwendekara teşwîq dikin. Yanî kîja xwendekar ji ku derê hatibe, em dibêjin here gundê xwe, çîroka, kilama, ê dengbêja, gotinên pêşan berhev ke û ji me re bîne. Îja bandên ku li ber destê însanan hene lazim e zû bi zû werin tesbîtkirin û qeydkirin. Yanî bi rêya qenala TRT Kurdî ez dibêjim hem kasetên qesîdebêjan pir hene mesela. Li ber destê me tune. Teqrîben deh 15 gigabayt deh 15 hezar yanî yanî. 10 15 hezar gigabayt deng li ba me henin lê ez texmîn dikim hîn zêdetir in. Li nav gel gelek ev kasetane hene. Kaset jî zû dirizin eger me em zû tedbîrekê nebînin wana dîjîtalîze nekin nexin bin ewa kompîturê hê wenda bibin. Yani lazim e merev zû bi zû wana qeyd bike yani ev çand roj bi roj dimire diçe wenda dibe yanî. Saeta te xweş be ez benî. Em ê ser sohbeta xwe dewam bikin a pê kesê. Ana me behsa dengbêjiyê kir. Me behsa Reso jî kir. Me behsa Şakiro jî kir. Me behsa Evdal jî kir. Me te di ya destpêkê de te yekî te got ya evîniyê ya dîlberê ya evîniyê bû ya eşqê bû em bêjin. Wisa kilameka ku ji dilê te kîja derbas dibe te çi bêjî ji me re? Kekê min, min dengbêj gelek dengbêj dîtin. Min rehmetî apê xwe Reso dît. Emrê min gicem wî derbas bû. Min rehmetî Şakiro dît. Xwedê rehma xwe li dê û bavê te ke wan temama ke ew dîtin. Dîtiş. Dengbêj min pir dîtin. Xwedayê Teala mekanê wan cennet bike. Wana xezînekî ji me re hiştin. Belê. Tê tê zêdetir ê Reso tê dibêjî. Wisa tê apê xwe Reso dibêjî. Belê belê ez özellikle kelamê rehmetî apê Reso. Feqet dengbêjê di najî ez dikarim sê roj were wan kela ema özellikle kelamê rehmetî apê xwe Reso. Ana kekê Zahir Zahir Xoce gote ku ev jî talûkeya me ye yanî. Belê. Tu ezberî her tiştî, tu kilama ezberî ji ber wî awayê jî bira divê qeyd bive. Divê ew qeyd bibin. De ka tu yekî bêje, em jî li vê derê qeyd bikin, bira hinda nebe, wenda nebe, bira berze nebe. Niha kilamê ku min derxistine, min ser rehmetî apê xwe Reso gotiye, min ser deprema Wanê gotiye, min ser biraziyê xwe gotiye û min pir kilamê min ê ku min derxistine henin. Tu yeka apê Reso bêje. Ya ser apê Reso. Na na êya yeka tu ya. Kilam ez zaten. Kilama Reso bêje. Hehî ez vir de dikarim selamekî kurt bişînim. Kerem ke. Sêhew kura apê min dûr min geriyane Hecî Bayram, Silhedîn Torun selamê xwe ji we re dişînim. Özellikle eskî belediye başkaniyê Qereçobanê Sedat Gümüş. Ez ji Enqerê heta Qereçobanê ez pir pir selamê xwe jê re dişînim. Ez dibêjim ev jî çandeke ne wisa îlekî ne wisa. Hehî. Delal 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 ez bi xurba berxê gelo şeraba vekî min heye ne tibave Êtîmekî birayê yekî mersêlî kum kilave delal ez bi xurba ez ne beyaz a şopirim Ez ne Eyşayê ba şevşa ca şev kirim şevê min lê delalê malê sarê lomîn Bira mîsalê her du memika ji hemû qîzî bigê xelqê bikirim wêl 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 wêl. Delal Ez bi qurba kerem ke were mala bavê bi pevûkê waraynê Ez ê rabim destê delaliyê xwe bigirim gavekî meş bikim bigerim bajara wêrana Mêrdînê. Heçû kesê rastê min û delaliyê malê were bibêje lawik nîn ez ê di firekî lê bikim. Heft sal hetanî 101 sal emrî belkê rokê nebine rê nivînê. Ew kesê bibêje lawik ez ê pêşkêşa wî danim. Canya torima zikê alya canya zikê maynê delal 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 delal. Delal di şevê dernakev ji xemê rewê dernakev ji xiyalê. Pezika ser zar zimanê min keçka xelqê yî wêl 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 xeyoy axir. Delal Delal dibê edîlê te ji desa canê delêl xêr e. Ele bala xwinê delalê malê sarê seklavî nêr e. Tewlekî dida lomanî nêr e gaza vinyayê lê berjêr ji talanê pesî nêr e. Ez bala xwe dibê vê xwediyê mîratê lomîn min ê delêl de dikule neka digo nale neka digo ji bizvêr e. Anê rebenê yexi ji giraniya sêr e. Ez pepûka xwe de şeva nîvê dişevê Nava cî û balê vê xwe de çavê min rêk û dirbê delêl xeribî bû. Min bala xwe de daye gelo şima qîzekê cî nara destê xwe çadira min dixwe digo Edûlê ca rabe siba tewxê delaliyê malê sekin zirê konê reşî arî ser pişta lomanî nêre. Ez ê radibim û piyê min destê xwe de pêşa kirasê melesî. Destekê xwe te dezgîna lomanî nêrê min ê gazî girêz bi qurba kerem ke were jêre. Min ê digwazirê tev dilê xwe de nade mala bozan me gê zilfeqêr e. Sal ku yê danzdeh meyê xwe de şayê qahwa xwe bi destê dihêre. Qedîstan e digot dilê te xêr e. Min ê digot dila lezirê tev dilê xwe de nadim hedaşê mala bavê min rebenê şiya û zozana. Dexlê xelqê dihêre qenel ku adilê te xêre min sêr dike bi wezê vî zilamî qeloz de nel berjêre delal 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 xêre. Tu nayên em kilamê tema bikin, evana kilamê rehmetî apê min Reson in. Birayê serê dengbêjê hevalê min kes yanlış anlamış nebe, wextê me kin e. Na na apê kesê kesek yanlış fam nake. Ê ku her kes tama vê yekê dizane yanî. Her kes dizane mala te ava be. Ciyê xwarinê, ciyê tamkirinê bira. Ciyê tamkirinê ne ciyê tê em bêjin meriv zikê xwe tije ke yanî. Teşekkür dikim. Ayhan Yıldız ku min ser Şakiro me gava dinê me bas kir me got Yanî divê ev xebat were kirinê, xebateka neh salî ku kitêbeka Şakiro li ser qeydê dengên em bêjin yê banda çêkiribû, hazir kiribû. Min destpêkê de jî ji wek bêjin kitêba ya Nêçîrvano ya Şakiro ye. Kekê Ayhan mamosteyê beşa kurdî ye li Artukluyê. Ayhan Meretower e her wiha. Belê. Gelek xebatê wî hene yanî. Ca bû bû ewk yanî em nava ewkê de min lê rênte mesaj jî şandiye ji me re. Belê. Wî jî gotiye selam û qewet be, gotiye me bêriya kêkê Zahîr Xoce kiribû. Mala wî mala wî ava be ku wê aniye programê dengbêjî û qesîdebêjî çiqas xweş e, çiqas li hev hatiye subhanallah gotiye wî jî. Dengbêjiya feqiyan jî gotiye xurt e, wî jî behsa te kiriye. Sax bin bira sax bin. Ayhan Xoce min hez dikir tu jî li vê derê be, tişt nabe. Wala Dilê me nîzîkê hev lazim e tu carekî wî bînî. Rast e. Ji bo wê sist mabû dîsa. Li ser folklora kurdî xebatê wî gelek in yani. Belê belê. Kekê Huseyîn dikarim tişik kurt bêjim. Tu xeberdana xwe ji bîra neke. Ez vê mijarê jî tam tije kim. Hem Kekê Ayhan Yildiz ser Şakiro û Mahmûd Beyîk jî li ser Reso xebatekî kirî. Kitêbên wan jî hene. Di nava wan kitêban de jî dîsa Em bêjin helbestên wan, kilamên wan ê ku dibêjin yanî ew jî cihê xwe girtine. Dengbêj Adil selamê ji we re heye, ez selamê xwe jê re dişînim. Ji wê re ji Mihemedê Beyro re temamê dengbêjê hevalê xwe re selamê xwe dişînim. Ser serê min, ser çavê min re. Ez ê gotina dawî bidim te diyar. Tu wisa ewkekî hazir bike ji bo me dîsa. Zahir Xoca, ya rast yanî destpêka vê xebatê heqeten girîng e, destpêkeke gelekî xweş e jî. Divê em spasiya Rektorê Şirnexê jî bikin ku sempozyumek bi vî awayî Mehmet Emîn Xoce gelek gelek spasî ji wî re jî em bikin û em hêvî dikin ku ev rêze wek rêze sempozyum ev dewam bike yanî. Belê. Ji xwe cara yekemîn bû wek bêjin sempozyuma dengbêjan li Tirkiyeyê tê li dar xistinê. Her wiha mamoste dixwest ku beşa dengbêjiyê veke di bin navê Konservatuara Kurdî de nizanim çi çi kir. Ez bawer im ez pê re xeber didim. Pir hindik maye ez Hindik maye înşallah. Hindik maye. Ew ka muzîkê hate vekirinê. Ew mizgîneke mizgîneke xêrê ye înşallah. Înşallah wê veke. Ew di wê hewlê de ye. Niha beşa muzîkê vekire li Güzel Sanatları Fakülte vekir. Ew bi xwe jî şair e yanî. Belê belê. Em pê re xeber didin. Nizanim gelo niha li me sêr dike temaşe bike ku hêvî dikim ku ew beş vebiş xwe te îro wê wê rojê te li vê derê bê ez bênî. Berî wê berî wê. Berî berî ez bênî saeta te xweş. Ez bêjim wisa di dawiyê de me çi nego em çi lê zêde bikin li ser vê meselê. Kekê Husên gelek tişt hene. Mesela me negot ku dengbêjên û qesîdebêjên ku bi kurdî disirûdin, digotin, pêşkêş dikirin hemû ne kurd in. Mesela di nav dengbêjan de jî dengbêjên ne kurd mesela wek dengbêja Gulê ku bi eslê xwe ermen bû hebûn. Wek Şêx Sîracê Tefê jî mesela her kes wek kurd wî dinase. Halbûkî Şêx Sîrac bi xwe jî nîjadbinyad ereb e yanî. Feqet wextê ku bi kurdî dibêje Erebî jî dixe nav. Yanî hin helbestê wî hene mulamme'an yanî bi duzimanî ne yanî erebî û kurmancî bi hev re. Yanî ev çanda dengbêjî û çanda qesîdebêjiyê li nav kurdan kesên ku ne kurd jî di bin tesîra xwe de hiştine ew jî ketine bin wê tesîrê û wana jî qesîde gotine û dengbêjî jî îcra kirine. Divê me ew jî bigotana. Wekî din. Ez dibêjim dengbêjên jin û qesîdebêjên jin jî pir kêm in. Yani çawa ku îro helbestvanên me jin kêm in, romannivîsên me jin kêm in. Yani ev dengbêjên me jin dengbêjî jî ev jî wek taybetiyekê divê me re bêje. Qesîdebêj qesîdebêjiyê de jî ev tişt heye. Wisa ez dibêjim pir kêm in. Yani mesela îro hin hene mesela mesela wek Gulşen Orhan çend hebê ciwan hene mesela vê hunerê îcra dikin feqet Heta tu bêje hindik e yanî. Belê. Ez bêjim me behsa me deng em bêjin me xeberdan ya jî em bêjin me navê qesîdebêjan me li dar xistibû. Li kitêbê de jî wek bêjin di gotara te de jî mesela navên yên dengbêjên ê ku di vê serdema me de hene Huseyno Ordînosê mesela heye li hêla Agiriyê, Axiriyê, dîsa li Mûşê, Hecî Ebdulkerîmê Panosê, Hecî Remezanê Sevdîna, Nûriyê Meter, Mihemed Canşa, Dîsa li Kirapetê Xaço, Salihê Qubînê ku. Eyşeşan ji bîr neke. Eyşeşan divê me ji bîr neke. Elbet gelek kes hene yanî. Ji ê qesîdebêj jî sê heba yan çi çar heba ez bêjim. Esas destpêkê de jî mesela wextê me lêkolîn nedikir gelo ewil yê ku qeyd gîhaştine ber destê me ya agahî gîhaştine ber destê me belkî pir balkêş be di wir tune ye paşê ez gîhandime Celal Güzelses Belê. Bihîstiye Celal Güzelses 1999 li Diyarbekir tê dinyayê, 59 dîsa li Diyarbekir wefat dike. Neh saliya xwe de dibe hafiz li ba Şêx Zekî Efendî ku ew terîqeta Rifaîyê de bû, li wir bi kurdî kilama dibêje, îlahiyan dibêje. Yani eger ku serê sedsala bîstan, hezar û nesedî Celal Güzelses bi kurdî qesîde gotibin, wek qeyd yê tê zanîn yê ewil em dikarin wî qebûl bikin. Lê yê ku pir meşhûr bûne, şohret bi destê wan ketine, yek ji wan mesela Seyîd Beşîr, Seyîd Beşîrê Bêcirmanî yê ji Seyîd Beşîr Doru, 1934 tê dinyayê, 96 wefat dike. Ew yê piştî Celal Güzelses belkî ew em em karin behsa wî bikin. Di du Şêx Sîraç, 1940 tê dinyayê, Li gundekî nêzîkî Midyatê tê dinyayê, 2003 wefat dike. Yê sisiya ji Dêrikê ye Hafiz Menduh di 1945 tê dinyayê û 2017 de wefat dike. Ev her sê pir navdar in, kasetê wan, bandê wan jî îro îro jî di nav xelkê de ku helbestên Seyîd Aliyê Findikî, Mela Cizîrî, Ebdurehman Axtepî, Melayê Bateyî û Ehmedê Xanî û Siyah Poş gelek gelek xwendine yê xwe jî xwendine. Mela Wehîd Baxustanî, Mela Ebdulwehabê Berniştî jî Ku ev îcra kirin hem nivîsandin hem xwendine em karin gelekî jî bêjin ku lîsteyeke dirêj me li wir daye. Lê hemû jî yê vê sedsalê ne. Yanî ji sedsalî wêdetir tenê em dikarin hin texmînan bikin lê tiştekî vebirî teqez ber destê me tune. Belê. Ez bê mesela di nav vê axaftina min çi ji vê vê yekê fam kir. Mesela qesîdebêjiyê hêla wê ya perwerdê heye. Belê. Hêla wê ya terbiyekirinê heye. Yani perwerdekirin vir de mebest meriv bedena xwe, ruhê xwe, canê xwe, fikirê xwe, hizra xwe jî meriv terbiye bike ew jî wek perwerdeyekî ye. Lê di ya dengbêjiyê de cihê ku ji hev vediqetin, mesela li wê derê de bûyerekî dibêje, erê eşqekî dibêje ama mebest ne wek hevdu ye. Belkî jî tesîra wek destpêkê de me got tesîra îslamiyetê, tesîra tesewufê, wek bêjin tesîra îslamiyetê di vê warê de hebe. Belê heye. Ev meriv dikare vê yekê bêje. Ya rast gelek tişt hene ku meriv xeber bide. Lê wek di encamê de jî hêviyeka te hebû ku me vê jî yekî jî anî ziman. Ev van tiştan, van kasetan werin qeydkirinê, werin tomarkirinê û xisûseten jî werin nivisandinê. Da ku bibe mijarên yên tezan wisa ez bînim. Kekê Husên cana em diçin ji bo destxeta jî, destxet jî tu zanî wenda dibin. Lazim e werin dîjîtalîzekirin û bas kasetên dengbêj û kasetebêjan jî. Em diçin dibêjin keko hûn kî ne, hûn çi ne, hûn ê çi bikin ji wan, menfeeta me wê çi be, hûn difiroşin. Yanî em heta ku xwe didin naskirin, em dibêjin menfeetek me yî şexsî tê de tune ye, ji bo lêkolînê ye, ji bo kurdî bê parastin, em didin xwendekara. Yanî gelek cara em diçin û em destvara vedigerin mixabin yanî. Belê. Zahîr Xoca em gelek gelek spas. Mala te ava be, saeta te xweş be ji bo vê xebata xweşik û rengîn û destpêk. Hêvî dikim îndê bibe dewamî bibe, wek bêjin xebateke wisa ji rêzê çê bibe. Hêviya min ew e. Saeta te xweş be. Li ser serêm serçavê min re hatî. Dîsa dengbêj kesê, tî ser serêm serçavê min re hatî dengbêj kesê. Mala te ava be. Xwedê ji te jî razî be. Dîsa birakê me Ezîz Diyar. Ser sera ser çava re hatî diyar. Bi te em ê xilas bikin. Çê dibe ez benê. Piştê programa me ew ê Heyat û Sihet ew ê dest pê bike. Heyat û Sihetê de. Îro behsa qermûçeka dikin. Xanim bira werin ser ekranê ji ber ku tabîrê wek bêjin tiştên yên xwezayî ew ê Xalid Xoce bêje ji bo qermûçekan, çizgiyan gelekî ewkeka balkêş e yanî bi qesîdebêjekî jî qesîdeyekî jî em ê xatir xwest. Kerem kir birayê ezîz. Ya îlahî ez xerîb im daîma her dil kebîb im bê hebîb im bê tebîb im. Mam di nav qewmê xerîb em bê hebîb im bê tebîb im Mam di nav qewmê xerîb im. Metrûkê bav û bira me Sotiyê şem û çira me Kuştiyên dest dîlbera me. Mam di nav qewmê xerîb Kuştiyên dest dîlbera me Mam di nav.